Mawê çendîn sala ye ji egerê hişkesalî û kêmbaranbarînê astê ava jêrzevî li Herêma Kurdistanê berdewam kêm dibît û li goreyî zanyariyên Lijna Rêpêdana Kolana Bîra ya ser bi Civata Wezîran ve, ew ava bi rêya bîran tête derxistin 100 car hindî wê ava barana ye ewa çîte jêr erdî. Zanyariyên wê lijnê wasa xuya dikin, ava jêrzevî ya Herêma Kurdistanê bi 5 milyar û 400 milyon metrên sêca tête xemlandin. Salane 2 milyar metrên sêca yên avê bi rêya bîra tête derxistin. Lewra eger baran bi şewekî baş nebarin, ku pêdiviya salane rêja baranbarînê bigehîte 600 mîlîmetran, dê metirsî kevîte ser çendatiya ava embarkiriya jêr erd. Li amarên Rêveberiya Giştiya Jêderên Avê heta dumahiya sala 2020 49,585 bîrên avê bo mebestin dabînkirina ava vexwarinê û çandinê û pişesazî li Herêma Kurdistanê hatîne kolan. Rêveberî û destên seqanasiyê li herêmê û Iraqê pêşbînî dikin. Zivistana ev sala jî wekû sala derbasbûyî ya kêmbaran bît. Kewate eger planeka zanistî û li ast nehête dariştin, di av bîte mezintirîn kêşe û rêbirî xelkî û deverê bît.